Du salan bi ser karesata Şingalê. Berî du salan wek evro bi hezaran kes ji xelkê Şingalê û Mîsil û derdorên Mîsil tûşî derbederî û kuştin û girtinê bûn. Bi hatina çekdarên Dewleta Îslamî DAIŞ bo wan deveran. Vê bûyerê lê tev cîhanê deng veda. Bi vê bîreweriyê gelek bizav û çalakiyên cor bi cor li kempên Awarûn û Tiholan ve hatin encamdan. Bi borîna du salan, ser vê karesatê awareyên Şingal li kempa Şarya xervebûnek cemawerî encam da. Bi borîna du salan ser vê karesata Şingalê, awaran çi peyam hene bo raya giştî ya cîhanî û tev mirovatiyê? Hind aware li ber germê û bi dilek şikestî Bû dengê Emrîka axivî. Ev ê du sal li ser me ve derbas bûn bi xem û kovan û girî û nexweşî û daxwaza me yekê carî bes mextûfatê destê DAIŞ de keç û jinên me û xortên me destê DAIŞ de bes rojekê li me vegerîn. Ev du sal e hêstir çavên me de neman ji şîviya wan û em nexweşiyê tî de em ne em naqedînin. Çawa ev du sal e ew li destê wan DAIŞa de û wan dijmina de ew karin bigirin û her keçek bila xwe bixeylînê wextê li destê DAIŞî de Ka çi halê wê ye û her her yekî tiştek jî bê me divê ji me re bike û keçeke xwe xwişkeke xwe ye bila bixeylînê wextê ew keça wî ew xwişka wî li destê wî DAIŞî de ka çi halê wî bû û ka çi bi destê wî hat. Daxwaza me here berî bes mextûfat û mextûfînên me li destê DAIŞ de li me vegerîn rojekê. Peyama me heye eva di sal ev karîsta hate serê Şingal mirvê ev ev keçik û xortê ma û pîrek hemû destê DAIŞ derkevin û demeka xweş yanî Şingal rizgar bê dor û berê Şingal hemû û em jî çend ser mulk û malê xwe û daxwaza me heye ev karîsa ev şer Iraqê Kurdistanê hemû rabê û bûye xweşî me xêr ji Xwedê dixwê û xweşî divê. Du sal bi ser karesata Şingalê û yek sal bi azadkirina Şingalê. Lê ta ku îro tenê 25 mal çûyne Şingal çunke wêran bûye û xizmetguzarî lê nînin û hêşta dever di bin metirsiya hêrişan de ye ji layê DAIŞ ve. Selam Balayî Dengê Emrîka, Duhok.